Meha Adarê bi xemlandina bi cil û bergê Kurdî tê naskirin. Ji bo pêşwazîkirina 21 Azarê cejna Newrozê gel amadekariyên xwe di destpêka meha Adarê de dike. Niha em li Weqfa Jina Azad in ka em binêrin amadekariyên wan ji bo cejna Newrozê çi ye. Niha li vê derê Îlham Ehmed Rêveberiya Beşê Karî Destan Weqfa Jina Azad em e derbarî karî wê de nas bikine. Kînga dest kar kiriye û karê niha çêdike bi taybet ji bo haziratiyê Newrozê çi karê destan taybet ji bo jinan çêdike em e nas bikine bûyer. Ji xwe kar û xebatê me te dê em cihê xwe weqfê de digirin. Weqf jî em bê her kes zane cihê jin tenê ye. Destpêkê em derbasî weqfê jî bûn. Ji xwe em bi beşekî karê desta me tê de vekir. Ji xwe karê desta pir beşê xwe hene. Em bê lewhatin, ew perwaz bûn, ew tiştên birîs bû me çêdikirin. Ema ê bîtir te dî va meha ku derbas bûyî heştê adarê bû. Li her kesî pîroz dikin. Xwe hezretî ji bûne heştê adarê kofî û kember hatine çêkirin. Li kêlek wê te dî 21 adarê tê ye. Me hezretî ji bûna 21 adarê kiriye jî me kofî çêkirine û me kember çêkirine. Erê rast e te dî ji xwe berê jî em bê dayikê me jî û çandê me kevin jî pir cara em bê ku şayak çêdibû şe'r girê didan, meles girê didan, em bê îçqor dikirinêkî. Ema ev bû du sal ne di nava me de pêş ketiye hî derbê kofî derketine. Her kes dixwaze li ser cil û bergê xwe kofiyan bi kar bîne em bê serê xwe kê. Kofî ji xwe caw e. Em bê ku demê tu kerasekî ji xwe re didirûyî fîstanekî didirûyî Li kêlek wê em bê cawê xwe qumaşê xwe yê zêde radikî ya jî rengê ku tu bixwazî ser cilê te bê radike em bê kofî ji caw em sê keziya çêdikin dihûnin û pê re jî gorî hezkirinê wan a almaza pê dixin pîlika pê dixin gorî her kesek bi çawa wî bixwazê em gorî wan a çêdikin. Ji xwe kember cureyê xwe yê pir in. Em bê yekê em wanê çêdikin bi rengekî dezî pê de ba dibe. Gulûvank em jêr dibêjin. Te dî berê jî pir kesî kar da wanê. Êdî tir jî me bi almaza çêkirine. Yanî hesabî ku telebiyatê ji me re tên. Ji xwe telebiyat li ser vî karî tên, em gorî hezkirinê her kesî çêdikin. Erê rast e. Ji xwe em bê karê desta ku dema tu dibê karê desta em bê tûra sêmeyê kevn vedigerîne. Te dî berê kevn de yanî her malekê de ew tilis bû, benê boxirê bûn, em bê xemlên morika bû her kesî di mal de kar diwanî. Yanî esasê xwe te dî çandê kevn dê. Ji xwe beşê karê destan jî pir ewê xwe tê de hene yanî. Me bi her tiştî çêkiriye. Him kofî, him kember, him li kêlek wê lewhata jî biyax dikin û lewhatê tilis jî çêdikin. Erê rast e, te dî ji xwe dibe ku demekî hinekî tesîrê dewletê derve li ser miletî me piranî dikirin û bixwazin milet dûrî çandê xwe keve. Ema çiqas ka milet derve tesîrê xwe ser vî miletî bike em bê yanî çandeke hîro tu nikanî dûrîya çandê xwe kevî. Yanî milet her kesî jî di xwe de îspat kir ku vegere tekra çandê xwe yî berê. Yanî niha belkî şayî çê dibin tu dinêrî vedigerine çandê me yî berê. Cilên berê xwe dikin, ê dayikê xwe xwe dikin. Yanî her kes dixwaze çandê xwe jiyan bike.